Baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana pend û wate ev xeleka şazdayî bi xwe ez ji pirtûka xwe dixwînim ya pendên kurdî 3400 pend tê de ne. Bi hêvî min ku hûn sûdakê, fêdakê jê bibînin. Ji xwe ez ê dest pê bikim. Kurd dibêjin bû şorba nexweşa. Bû şorba nexweşa ev bi çi watê tê şorba nexweşa wek hûn zanin ev şorbe ne tîre wek avê ye yanî yek dixwe wek wek avê vexwe îja ev ya ji nexweş har tînin ji bo ku nexweş wilo tade li wan neyê gelkî sivik e ji bo vî hawî dijîna dibêjin filan kes dibê wela tişt bû şorba nexweş e yanî wilo ne ne ew gelek ew hûde û sûda wê ji kesê tenduristiya wî heye ew ti hûdê jê nake. Ya din kur dibêjin bûk şerm dike, rû digire zik vedike. Dîsa bûk şerm dike, rû digire zik vedike. Bûk ne tenê her kes zane vî hawî, ne tenê bûka roja pêşî a dawetê ye, na timî jê dibên divê bûka malê a hatî nav malê yanî. Ev bûkaya ev bûkaya xwe dike gogî şerm dike, fedî dike, rûyê xwe girtiye, rû dêmê xwe girtiye, nehiştî derkeve, lê zigê xwe vekiriye. Yanî zik derdixe wek dibê navikê derdixe. Wek carna cîna dibînin hinek şerpa li xwe dikin, şerpa li xwe dikin, îşarê li xwe dikin û tu dibînî navka wan ya biniya pişta wan derketiye. Evana ê ku em karin bêjin li ser kesê dirûtî wek nanê sêlê. Ev jî tê gotin. Yanî li dixwast tişkî veşêrî lê tiştê girîng tu wî derdixi û ê tiştê ki divê ki bê veşartin tu ve naşêri û tiştê divê ki derkeve tu ve dişêri. Ev ê nê dirû tiştê wilo dikin. Ya din kurd dibêjin bûk ya me ye zava yê xezûr e. Bûk. Ya me ye zava yê xezûr e. Bûk ji ber ku bûk gava tê malekê, bûk gava tê malekê dibe bûka vê malê, dibe keçika vê malê, li vê malê dimîne. Ev mal dibe mala wê. Çima dibêje li dû wê dibe zave yê xezûr e. Ji xwe li cem ereba jî Tiştî wilo hene û li cem Kurda jî pendek din heye. Yani zave gava divê zave ê xezûrê bêtir ew kesê go gelkî ser mala xezûrê xwe dire gelkî yani wek dibê mala xezûrê xwe pêştir ji mala bavê xwe dibîne û ev tiştekî ne durist e. Çi xwe biburin ana ez ê bes lê vegerînim li vê Cegerxwîn dibêje ez ê çilo vê pirtûkê peyda bikim wek pel mixabin ev pirtûk nemayê hemû hat belakirin lê wek pdf heye. Dikarim gava li ser tu ji min namakê bişîne li ser Facebookê ez karim îca wê çaxê em nimrê xwe me ji hev bistînim û ez li ser WhatsAppê pdf ji te re bişînim û Ser pdf heger tu bixwîne. Ya din kurd dibêjin bûk hat dawet hilat. Bûk hat dawet hilat. Rast e gava gi bûk tê derbasî gund bû, derbasî malê bû, derbasî dawetê bû ji xwe wê çaxê dawet bi dawî bi dawî dibe. Ji ber ku ev mebest Û armanc, amanc, ji vê dawetê çi ye? Go ku bûk bê. Gava bûk tê, ti, hûde, sûde ji mana dawetê namîne, bi xwe dawet bi dawî dibe. Bi vî hawî. Dêmek gava ge tiştekî em em rabin, em bi karekî rabin, wek dibêje tu bi şoreşekê rabi, ev şoreş Mafê te anî, mafê te anî ji xwe tu şoreşê disekinîne. Yanî tu sûde hûde ji vê şoreşê namîne. Te maf dixwestin, welatek dixwest, wat welatê te bi destê te ket, mafê te bi destê te ket, şoreş tê sekinandin, tê hilanîn. Ji ber wilo kurd dibêjin bûk hat, dawet hilat nemaye. Ya din kurd dibêjin bûka apê Kete kapê, bûka xalê, delaliya malê. Dîsa, bûka apê, kete kapê, Bûka xalê delaliya malê. Ev li ser êgo qîza birê xwe tînî ji lawikê xwe re. Ji ber ku bêtir ji malê yê yek xwînin, yek birayê hev in, pir di wê de wê yanî wê xerîb wê biyan nabînin. Ew belengazê gelkî dikeve kar û bar û tiştê wilo. Lê bûk keçik yanî bike bibe bûka xalê xwe, lawkê xalê xwe bike. Ew gelkî bi qîmet e û bi nirx e. Ev jî heye. Yanî ji ber vî hawî ez karibim ez ê ana gotinê we daxim ser şaşê. Bêyî ku ez bixwînim jî ez daxim ser şaşê. Dixwazim xelek ne dirêj be ji bo di pêşerojê de temaşevan karibin li hemûyê gudarî bikin. Ya din dîsa tekez dike li ser a berî ana, Kurd dibêjin bûka xalê şekira nav dismalê. Ji xwe ew şekira nav dismalê gelkî bi nirx e, gelkî bi qîmet e. Ji ber vê yekê a gidibe bûka xalê xwe gelkî nirxa wê, qedrê wê gelekî heye. Tê vê matê, vê watê. Ya din Kurd dibêjin bûka malê ez û keçek anî ji rênçber re bû gunehkarî. Dîsa zê bêje û zê şîrove bikim. Ev ya girîng e. Bûka malê ez û keçek anî ji rênçber re bû gunehkarî. Ev bûk dibêje a ku Xwedê didêyê, Xwedê keçikek dayiyê, ev keçik Di dema meyberê de nirxa kesê niyer çima bêtir hebû alî bavê xwe dikirin. Dewara, pez, çandiniyê de êveya keçik aniyê rêncber kî rêncber dibi zilamê wê yanî êgo tevdîra malê dike, êgo karê malê dike. Ew zilamê wê yî. Çima jêr bû gunehkarî o pîreka te Çû keçikek anî ne lawik anî. Tevî gunhê kesî tê tune veya karê Xwedê yanî çi keç û çi law. Ya din Kurd dibêjin bûka malê xweş xebitî çêlek girê da û golik filitî. Dîsa bûka malê xweş xebitî Çêlek girê da û golik filitî. Ev kesê ku nikaribe tevdîr û kargêrînê bike, kargêrîn gotina kurdî li hemberî wê erebî îdara yê, kargêrîn. Ev yanî baş kar kir, karê xwe bi rê û pêk bir. Erê çêlek girê da lê golik filitî. Yanî karê xwe xweşik nebir serî, ê ku karê xwe diqurmiçîne yan nîvco dibe, Ev tê vê vê wateyê bi xwe xelekê me xeleka me a îro bi dawî bû ev çend pend wilo bi kurtayî min ji we re xwendin. Ez bi hêvî me ku di xelekê din de jî ez berdewam bikim û ku hûn karibin sûdakê jê bibînin û ez jî sûdakê ji we bibînim. Ra xelekek din hûn hemî bimînin di xweşiyê de.